Eve dîmenên kêlana erdiye ji layê cotyarên Akrê ve. Ew niha bi germ û gurrî ve karê xwe dikin. Lê wan bi tenê pêtivî bi piştevanîkirina hikûmeta herêmê û wezareta çandinê heye. Ev teqrîben 20 rojeke hûn me dest şolê kire. Şola me baş re çi êre fela baş te şol ken. Bes tu ne ku hikûmet demekê lê bike fela se şola xwe ew zewq bê pare bide nav Dehda şola xwe pê biket. Hen me sala dê çî dê dê de saylo saylo jî çû bû du salê dî ka çend dê tayê hêşta dex parê dexlê 2014 15 lala ma ca felat şol çi parê niye şol pê biket şola rawestî tu wekî şolê dîke. Xwedê harikariya hikûmetê zor e kêm e. Zor zor e kêm e. Ev e çar sal e parê me neday. Heku hikûmet bêt dîfaiya me biket ez meselen 20 20 dexarat erdê keme genim. Heku pişta me bike ez rang 50 texara bikem, 60 texara bikeme genim. Belê. Rastî em hez keyn dewam me hikûmetê hey gel harikariya me bikin û kêmiyayê bidene me, gazê erzan kem û me dam şên ziyatir şûl keyn. Rêveberiya Çandina Akrê jî aşkira dikin, rêjeya çandinê li vê deverê li van salên borî gelek zêde bûye. Lê ew alîkariyên salên borî yên hikûmeta herêmê û Wezareta Çandinê ji bo cotyaran wek xwe nemaye. Rastî ev harîkarî di me rastî di gelek sinûrdar in. Piştî qeyrana darayî tu bi xwe dizanî. Bes me ev sal Rêveberiya Giştî ya Çandina Duhokê 28 tonên genimî her çend e tiştekî gelekî kêm e ku mirov nehişt her behs ket û nizîkî 200 kîloyê dermanê kîrkatiyê ewî ji me bê beramber dabeşkirîne ser cotyaran. Niha bi tenê çavê cotyaran li hêviya hatina parê berhemê genimê xwe dikin da ku bikarin berdewamiyê bidine karê xwe û zêdetir berhemê genimî û çandinê biçînin û zehmeta wan jî bi her we neçîtin. Cotyarên Başûrê Kurdistanê îsal jî dest bi kêlana erdên xwe kirin. Lê wan arîşa nebûna piştevaniyê heye û sê sal in jî Parê berhemê genimê wan li ser wan nehatiye dabeşkirin. Dilbirîn Gazî, Kursat News, Akrê.